Taxê Şehîdan yan ku Taxê Şehîd Ebdullah Qado biryara parlemanê parçe zeviyê bi hatîne tapokirin. Lê xizmetguzarî ve rastî xizmetguzarî wêrê zor zor kêm bîne. Me li sala 2021 berê giş me zor hewl dan, bes sala 2021 rêka kompanyayekê ku dest bi kar bî 6 bi 7 taxa bîn, ew iş êk li karê wan bî. Bi mixabinî ve piştî çendekê belêndere emrê Xwedê kir, em naçar bîn careka dî îcraata wel bigirîne ve. Li hefteyek 2024 dubare me dav belênderekê dî. Ew belênderê bi giştî wan hemû cihayê kar kirî ku taxê şehîdan Şehîd Ebdullah Qado cüz'eke li wê şolê nizba încazê ya li 50% derbas bî, vekirin û têkhelekirin û ferişkirine û çêkirina gêtera û kilbistûna hemû hatiye danan yê biye qonaxa konkrîte. Lewma ev eş rastî kujmekê parey pê divêtin, belênder evel heyva nehebû de heta nûke çi kujmekê wetav bûna hatiye mezaxtin ku pişêt vê konkrîteyê biket. Ez û cenabê deverdariş rastî yê li ser hêr bi zîtirîn dem ku bi giştî proje rêve biçin taybet ev taxe û afrêjîş wekû raporta te min dîtî بحث آفرجا کر هندک آفرجن جهن ضروریت هاتیه چه اوید مایش پریکا گیتر و اوپن چانالا او بابت آوید چاره سر.